Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê û gundewarên wê, revandin û binpêkirin derbarê welatiyên Kurd berdewam in. Herî dawiyê, grûpên çekdar du ciwanên Kurd revandin û barê cotkarekî din jî talan kirin û li wî û ajokarê otombêlê xistin. Li aliyekî din, diziya zeyta zeytûnan tê kirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê doh Duşemê belav kir ku du welatiyên Kurd bi navê Cuma Turk ajokar Şewqî Hemo ku ji gundê Xezawiyê yê ser bi Efrînê ve ne, raserî sivkatî û gotinên dûrî rewiştê û lêdanê ji aliyê grûpeke çekdar ve di navbera herdu gundên Xezawiyê û Burc Evdalo de hatin. Dema ku berê wan bi otombêlê li bajarê Efrînê bû da ku berhemên darên xwe yên hinaran bifiroşin. Heman jêderê serbar kir ku wê grûpa çekdar otombêl û barê wê desteser kirin û di bin zor û gefa çekan de dizîn û berê wan her du welatiyan dane gundên wan. Her di vê derbarê de îro sêşemê jî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kir ku duh grûpeke çekdar ser bi çekdarekî bereya Şamê ve ango Cebhe Şamiye li gundê Mabata ku hatiye te'rîbkirin bi navê Ma'betlî girte bi ser guvaşgeheke Komeleya Alîkariyan 51 teneke zeyta zeytûnan ku yê welatiyekî Kurd bi navê Mihemed Reşîd Şêxzada bênceta ku endamê PD û li bajarokê Til Rif'et birîndar bûye desteser kir. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ew tomet dûrî rastiyê ye û berdewam grûpên çekdar bi wê hincetê dizî û talankirina mal û milkên welatiyan dikin. Li aliyekî din li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar du ciwanên Kurd revandine û çarenivîsa wan tanha nediyar e. Jêderna xwecehî ji nava Efrînê eşkere kirin ku li gorî hin şehedhalan ciwanê bi navê Heval Osman roja duşemê pêncê meha yazdehan demjimêr pêncê êvarê di dema vegera wî de ji nav zeviyên zeytûnan li gundê Basûta yê di bin kontrola milîsên Firqeya El-Hemzat de ji aliyê pênc çekdarên çavnixumandî di riya otombêleke cêb rengreş ve hate revandin û hîn çarenivîsa wî nediyar e. Çekdarên Firqeya El-Hemzat yên li Efrînê dimînin, di revandin û binpêkirinan de bi awayekî rojane berdewam in. Di piraniya proseyên revandinê de revandiyan bi tometên bê ser û ber tometbar dikin û daxwaza pereyan ji malbatên welatiyan dikin beramberî serbestberdana wan. Ev bûyer ne ya pêşin û ne jî ya dawî ye. Li aliyekî din jî û li gorî ku birayê welatiyekî Kurd bi navê Luqman Ehmed Ismaîl li ser torên civakî belav kiriye, grûpeke çekdar ji grûpên li Efrînê dimînin ji roja çarşema borî ve li gundê Mamala yê ser bi gundewarê Efrînê ve birayê wî revandiye bê ku navê grûpê û sedema revandinê diyar bike. Jêderna xwecihî ji Efrînê belav kirin ku Îsmaîl ji aliyê Firqeya Nihan ya ser bi Feyleqa Yekem ve li gundê Mamala yê ser bi navçeya Raco ve hatiye revandin. Luqman Reşîd Îsmaîl ji dayikbûyê gundê Mamala yê ser bi navçeya Raco ve ye, sala 1974 an ji dayik bûye. Di meha borî de jî bi dehan welatiyên Kurd rastî revandinê hatin. Grûpên ew revandibûn daxwaza pare û fidyeyan beramberî serbestberdana wan kiribûn. Hin ji wan malbatên wan revandiyan fidyeyeke mezin ji pereyan dan û zaroyên xwe serbest berdan. Hin malbatên din ji ber ku ji wan nedihat pereyan bidin ku carna digihe 8 milyon lêreyên Sûrî. Hin jî zaroyên wan binçavkirî ne, çarenivîsa wan nediyar e. Lê Efrînê û gund û navçeyên wê zincîra kiryarên revandin û binpêkirinên grûpên çekdar derheqê welatiyên Kurd berdewam e, bê ku tirêgirî ji aliyê hêzên navdewletî û rêxistinên mafê mirovan ve li pêş wan tawanbaran bê kirin.